Neda kartê ji me re îro çi xelta nabêjin? Belê seyran me îro ser por xeltê me bi taybet li ser por in ew kesê ku gazna dikin gelekî porê wa diweşe û cê weşandinê tê xuyayîkirin ew der vala dimînin. Me xeltên ji war amade kirine ji bo ku çawa karibin piştî ku bi kar bînin ji wan feraxata jêr dibêjin xelas bin her wiha porê wana şîn bê. Belê guhdarê me, mijara me îro di koşeya moda li ser por e, ew çawa hûn ê karibin dema ku porê we gelkî diweşe yan jî sivik dibe çawa hûn karin van xelta bi kar bînin û ji bo ku bibe alîkar bi we re ku hûn ji wê sivikbûna por xelas bibin û porê we ji nivde şîn bê xelta me nî yekem Ew bûjenên dikevin nav de pîvaz û leymûn. Belê seyran dibêjin tê pîvaz ke mezin bîne kêfa te yî taban. Ji tu nebe mezin ya piçûk kêfa te yî elmuhim pîvaz be. Tê hûr hûrî bike tê bike wek şera eh dûra tê têxi nav avê de tê demeke baş bihêle ta ku ew bûjenên di nav pîvazê de tev li wê avê bibe dûra tê wê avê safî bike ji wan Qetê pîvaza û tê wê ava hanê deyne ser porê xwe yan jî ser çermê serê xwe bêhtir li wan derê ew ê ku por jê weşiyaye ew derê vala tê hêdî hêdî bifirkîne nêzî 5 deqa tê wilo bifirkîne serê xwe çermê serê xwe bêhtir dûra tê vê avê ewa ku te li porê xwe kiribû tê yan saetkê yan du saeta bihêle dûra tê bi leymûnê tev li hinek av bike û tê pê serê xwe bişo. Avaya wî bibe alîkar ter got ji bêhna pîvazê xelas bi. Wek em zanin seyran leymûn daimen ew dihêl ku em ji bêhna ji bêhna tişta xelas bibin. Piştî wêna tê serê xwe bişo bi şampo bi ava sar û germî. Ev xelta tu kari di heftiyê de du carî bi kar bîne wê bibe alîkar bi te re ku porê te ji niv de şîn bê. Xelta di dua bi me re ye guhdarê me ew bûjenên dikevin nav de cercîr. Belê guhdarê me hûn ê di baq cercîr bînin li gor li gor daxwaziya we li gor ku têra we bike hûn ê têxin xilat di divê ev cercîra ha hûr hûrî bibe ta bibe wek hevîr yan jî bibe wek merhemê hûn ê deynin ser porê xwe û bi taybet ser çermê serê xwe û derê ku por lê jê weşiyayî yan jî tê di sivik bûye. Divê hûn kîskî plastîkî deynin ser porê xwe yan jî ser serê xwe ji bo ku bêhtir ew por yan jî çermê serê we fêdê ji vê xeltê bike. Hûn ê nêzî sê saeta bihêlin dûra hûn ê bi şampo û ava sar û germî bişon wê ev xelte jî bibe alîkar bi we re ku porê we ji niv de şîn bê. Xelta sisiya bûjenên dikevin nav de dilip sîr, her wiha ribik qalib ji zibdê yan jî nîvişk. Belê guhdarê me hûn ê ribik qalib ji nîvişk yan jî zibdê têxin sênîkikê de hûn ê deynin ser agir. Ta ku bihile dûra hûn ê dil bi sîr hûr hûrî bikin hûn ê bavêjin nav hûn ê demekê bihêlin ta ku ew sîr bûjenên di nav de tevl û wî wê zibdê bibe yan jî nîvişk bibe dûra hûn ê safî bikin û hûn ê deynin ser porê xwe yan jî ser çermê serê xwe nêzî du saeta hûn ê bihêlin dûra hûn ê serê xwe bi ava sar û germî û şampo bişon wê ev yek jî bibe alîkar bo re ku porê we ji niv de şîn bê. Pelê neda dema ku me qala birha jî kir bê çawa wê şîn bi ji nûv re zeyta zeytûna dîsa sîr me xist nav di me fitrekê hişt û du di me birê xwe de teqrîben wek vê Berê sîr û pîvaz bi taybet gelkî alîkar in ku por dîsa şîn bê û Zêdetir bi bişînbûna wê ne. Xelta çara bi me re ew zerdika hêka, her wiha zeyta xirwa. Ev bûjenên dikevênê em ê çar hêka bînin, zertika wana bi taybet em ê bikar bînin seyran, tevlû du kevçî ji zeyta xirwayê bikin, evana em ê tevlû hevdu bikin ta bibe wek xeltakê, dûra em ê deynin ser porê xwe, dibêjin divê tu rokê sax vê xeltê ser porê xwe bihêle, dûra hûn ê serê xwe bişon û ev tişt dîsa bibe alîkar bo re ku porê we şîn bê. Xelta menî pênca di rêzê de û bûjenên dikevin nav de hingiv û zeyta bi'îva. Tê hinek hingiv tevlû zeyta bi'îva bike wek hevdû li gor got têra porê te bike. Tê deyne ser porê xwe bi taybet ser çermê serê xwe nêzî du saeta tê bihêle dûra tê bi şampo û ava sar û germî bişo û ev xelta wê di heftiyê de zêdî carkê divê bikar neyne seyran ev carekê tenê mero bikar tîne di heftiyê de wê eva ev xelta jî bibe alîkar bo re ku porê we şîn bê. Neda ji ber ku mirov heftiyê di zêdî carkê nikare bikar bîne ma hingiv mirov çend carî di serê xwe dibide mesela. Belê guhdarê me xelta me nî dawî ew bûjenên dikevin nav de zencebîl û kuncî. Belê Seyran, xelta menî dawî wek go me go û bûjenên dikevin nav di zencebîl her wiha zeyta kunciya dibêjin divê ti zencebîlê ey nih bîne tê biqeşêre dûra tê biesirîne tê di kevçikî ta di kevçiya ji esîra zencebîlê yan jî ji ava wêna tê tevl û sê kevçî ji zeyta kunciya bike. Her wiha tê nîv kevçî ji esîra leymûnê tev li wê bike, evaya ji wê bibe wek xeltak tê li porê xwe ke yan jî tê li çermê serê xwe ke wê ev tişt dîsa alîkar bi te re ku tu ji wan feraxata ê ku serê te çêbûye ji ber porê weşiyayî tê wê bibe alîkar bi te re ku porê te şîn bibe lê ev xelta di heftiyê de dikare sê carî bi kar bîne wek ku me got wê bibe alîkar bi te re ku porê te ji niv de şîn bê. Belê guhdarê me em giyan dawiya koşeya xwe yî moda em bi hêvî ne ku we demek xweş mer derbas kiribe.